Mihemed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê dibêje, Rewşa koçberên kampa Waşokanî gelekî xerab e. Gelek çadir di bin avê de mane. Di nava hefteyekê de jî çar carin agir bi kampê ketiye. Gelek malbatan kirin me dît çadirê wan de baran derbasî çadira dibe cihek tune ku rastî jî malbat û zarok xwe. Muhammed Haco, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê, dibêje rewşa koçberên li kampa Waşokanî di zivistanê de gelek xerab e. Çima? Baran zêde bariyaye, çadir di bin avê de hiştine. Li gorî Haco çadirên koçberan rizîne, qetiyayî ne û ev heft sal in ku ew çadir nehatine guhertin. Di nava hefteyekê de çar caran agir bi kampê ketiye. Zehra Semyo, Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî diyar dike ku Rêveberiya Xweser li gorî derfetên xwe alîkariyê pêşkêş dike, lê rewşa koçberan sal bi sal xerabtir dibe. Di nava heriyê û bin çadirên rizî û perpitî de. Ev rewşa koçberên Serêkaniyê ye li kampa Waşokaniyê. Endamekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Rûdawê re got, di nava heftiyekî de çar caran li kampê agir derketiye. Her wiha av ketiye di nava hejmareka çadiran de. Ev serê hefteyeke hema baran dibare, rewş gelekî zor û zehmet e li kampa Waşokanî. Me bi xwe serdana gelek malbatan kirin, me dît çadirê wan de baran derbasî çadira dibe, cihek tune ye ku rastî jî malbat û zarok xwe tê de bihewînin. Her çendî şeş sal heft sal ev kon nehatine guhertine jî riziyane li ber rokê jî. Mixabin ev rewşekî pir zor û zehmet e. Di heman demê de di nava hefteyekê tenê de Nêzî çar caran şewat vê kampê ketiye. Hin kamp jî şewitî hin jî dibistanek jî şewat agir pê ketiye. Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî ya Rêveberiya Xweser jî ji Rûdawê re got, Rewşa koçberan sal bi sal xirabtir dibe. Rêveberiya Xweser li gor şiyanên xwe alîkariya koçberan dike. Ew dixwazin fişareke navdewletî ji bo vegereke bi ewle û rûmeta koçberan hebe. Gorî îmkan û derfetên ku munezematên hene pir kêm teqdîm dikin. Tenê îmkanên ku ê hene gorî derfetê cem Rêberê Xweser teqdîm dike gorî îmkan û derfetê û şert û mercê wê teqdîm dike. Ema rastî em bal bikişînin ser de ê herî esasî ku em vegerin ser cîwarê xwe dextekî navnetewî bê kirin di qîbelê hemû munezematên manî mafên gelan de ku ji bo vegerandina li ser axa xwe de Rixmî ku Îtîfaqiya Dehê Adarê hat îmzekirin ku yek ji xalê wê pêncemîn bû ku vegera xelkên penaber li ser cîwarê xwe de heta ana ti hikûmeta nuh ti gavên ku ji bo miletên penaber vegere ser cîwarê xwe ti pêk nanî. Ji ber êrîşên Tirkiye û grûpên çekdarên Sûriyê di sala 2019 de 85% ê xelkê Serê Kaniyê koçber bûn. Piraniya wan niha li Hesekê, Qamişlo û Dêrikê dimînin. Her wiha bi hezaran kes ji wan derketin dervey Rojavayê Kurdistanê. Nûşîn Hemê, Rûdaw.